سردۆزگەرێک کۆماریê dadgeha bilind bo girtina Partiya Demokratîk a Gelan HDP di dadgeha Makezagonê de doz vekir. Li ser vêyekê ji qada navneteweyî jî û ji aliya opozisyonê ve jî bertek hatin nîşandan. û hat amajekirin ku vekirina doza girtinê dê zirarê bide demokrasiyê û dê îradeya kesên deng dane HDP bin pê bike. Tevgerên xwe yên bê hukuk, bê adalet dê paşgav bavêjin lê dê dereng be. Derbarê doza girtinê de Partiya Demokratîk a Gelan HDP jî amaje kir ku dozek siyasî ye. Rayedarên HDP li Diyarbekirê bi civîneke çapemeniyê doza girtinê û daxistina parlamenteriyan wek darbeyê pênasekirin. Endamê Meclîsa HDP İbrahim Erkul di wê baweriyê de ku têxwestin deng û rengên cuda hemû werin qutkirin. Bi arîfeya cejna Newrûz ku dîtin gelê demokratîk, gelê Kurd, gelê ku li Tirkiyeyê dixwaze demokrasî pêş bikeve, dengê wan bilind dibe, dirûjmên demokrasiyê pêş dikevin, biryarekî vî awayî derê xistin pêş. Mafnaz wê baweriyê dene ku di sedem û bingehên rasteqîn ên doza girtinê û daxistina parlamenteriyan de çaresernebûna pirsa Kurd heye û rêbazên wiha berê jî hatine cerbandin û te encamek bi dest neketiye. Mafnaz û hukuknas Ahmet Özmen dibêje civak li bendê ku HDP'yî vegerin nav gel û ti wateyek a mana li Enqereyê nemaye ji ber ku dewlet rêya siyasetê li ber Kurdan digire. Temelê ve bingeha wê pirsgirêka Kurd e ya jî mesela Kurd e. Türkiye nava xwe de ev 100 sal e ji avakirina em bêjin Türkiye Cumhuriyetî de heya îro pirsgirêka Kurd tüm wekû em Kurd dibêjin bincillik kir. Dernexist holê û ser nesekinî. O dewlet vegeriya ku aqlê xwe berê. Yani dîs em bêjin rêya siyasetê, imkana siyasetê li ber Kurda hat girtin. Wexta ku hukuk nemeşe, wexta ku mahkeme, dadgeh, dozger, em bêjin savcı, hakim, wî çavîlêne lerin hukuk ji holê radibe. Bixavin em pozisyonekî dua dene. Hoş geldiniz. Di iddianameya bo girtina HDP hatiye amadekirin de serdozgerek komarî bo 687 kesan daxwaza 5 salan qedexeya siyasetê dike. Ku di nava wan kesan de siyasetmedarên wek Ahmet Türk, Selahaddin Demirtaş, Leyla Zana û hevserokên HDP Mithat Sancar û Pervîn Buldan jî hene. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.